Ev saleke li ser bûyera Efrînê derbas bûye ku hêza Tirkiye bi alîkariya çekdarên radîkalên Sûrî derbasî Efrînê bûn û dest dan ser tevahiya bajêr û gundewarên wê. Rêxistina Îzdîne serdana Brukselê kirin û bi endamê perleman û rêxistinên sivîl re kom bûn ji bo rewşa Efrînê û zêdegaviyên ku lê tên kirin şirove bikin. Bi rêka Skypeê me di derbarî vê kombûnê de bi endama damezrîner ya Îzdîne birêz Mîdya Mehmûd re ev hevpeyvîn kir. Ev salek ji êşa me ser Efrînê, yanî dilê me gelkî ser Efrînê têşe, roj bi roj ev êşa me biçûk nabe û bi rastî em wek em penaber in li vir, em li Efrînê dinerin û em dibînin em nikarin tişkî bikin, em li hundir hûn, yanî tiştê ku herî kêm an em karin bikin, em çûn berlemana Belcîkî û me faylin kamil me mehedirandin, vîdeo hat bi hemû întîhakata me hemû hazir kirin. Em çûn bi rastî sê çar berlemanî bûn û gelek jî berpirsiyarê mafê mirova li wir bûn ê saziyê wan. Pêşî me wed'ê sivîla ê li Efrînê me ji war hemû pêşkêş kir, çawa ev sivîl e te'de li watê, ev salek kuştin, revandin, yanî heta ana roj bi roj em rêxistina Êzdîne gelek vîdeohat ji me tên, gelek exbar ji me tên, roj bi roj ji me re exbar tên, xelka direvînin, xelkê ji xaniyê wa derdixînin, yanî dokûment gelek gelek ji me re hatine teqrîba salek û dokûmentê herî muhim vîdeohat, çawa li xelkê dixînin, çawa îhaneta wa dikin, ew me hemû kir vîdeok teqrîben 10 deqa me li wir hemû pêşkêşî wa kir. Bi rastî vîdeo ew dîtin vîdeo gelkî pê êşiyan, ji ber ku ev vîdeo jî bi zehmetî ji Efrînê derdikevin, yanî xelk nabînin, hemû ê me digihan me, yanî xelk ji hev dûr dişandin. Ji ber wir gelek tiştê me behs kir jî çawa texîra demografîk change çêdibe li Efrînê, çawa xelk hemû ana teqrîben sêr bê xelkê derketine penaber bûne li muxeyemata li derdora Efrînê û xelkê Ereb xistine xanê xelkê, heta bi zorê jî xelk ji xanê wa derdixînin û hinek dît dixin xanê wa de. Belê, rêxistinên mîna rêxistina we li Ewropa salek derbas bû ser Efrînê, yanî çalakiyên ku bi vî awayî li gor agahiyên te çawan ê, em bêjin bi kêrhatina wan çi di rewşa kulo de tiştek nehatî guhertin, her Efrîn rewşayê wilo yê wek xwe yê û tiştê te got jî û hîn berdewam dibe, ev destdirêjaya ku dibe, guhertina demografî berdewam dibe, lê kar û xebatên ku mîna rêxistinên mîna rêxistina we ku dibin ji bo Efrînê çawa çalakî dibin? Bi rastî ana dîsa yanî berî çend roja gelek meş li vir çêbûn, yanî tiştê ku em karin em derdikevin şari'a, em dengê xwe dihildin, em suretê xelkê li wir dihildin heta xelk jî bibînin çi li wir çêdibe. Tiştê ku ev yanî gelek meş çêbûn, em wek rêxistina Êzdînya jî em çûn, em tevlî meşê bûn, wek çalakiya doh jî em çûnê di berlemana Belcîkî. Bi rastî ev yanî. Mîdya wextê hûn bi kesên berpirsê Ewropî wextê hûn bi wan rûdinên yan hûn wan dibînin. Daxwaza we çi hûn çi dixwazin ew kesana bikin ji bo Efrînê? Yanî em bêjin alîkariya aborî be, mesela alîkariya lojistî, siyasî be, hûn çi ji wan dixwazin ji bo Efrînê? Yan tenê bes hûn şirove dikin rewşa ku çê dibe li Efrînê? Daxwaziya me herî giring pêşî dextê bikin li va dewletê mezin, ew yanî tî tesîrek bikin ji bo ku ev dagirkir ji Efrînê derkeve û ev hêzên wilo ekstremîst ê îslamî ekstremîst ji Efrînê derkevin êdî xelk vegerin malê xwe, ev daxwaziya min yekê bû. Daxwaziya duwa alîkariyê ji xelkê re bişînin, ji ber ku xelkê ê li Şehba yanî wed'ê wa gelkî zehmet e, alîkarî ji wan hewce ye di hemî aliya de û dîsa jî bêhtir dengê xelkê bigihînin, yanî di riya me de bêhtir dengê xelkê Efrînê bigihînin hemû dewletê navnetewî ji bo karibin tişkî ji bo Efrînê bikin. Li gor yanî em bêjin serbora te, dan û sendina te bi vê rewşa ku ana dibe. Çawa karîgerî çawa ye li ser li ser em bêjin rêxistinê sivîl û ser hikûmetê jî hikûmetên Ewropî? Wextê hûn wan dibînin çi bersiva wan çi ye? Ew çawa dibînin vê ev mesela hanê danûstendina ku pêr dikin tenê bi gotina ye yan jî tiştekî heye mesela em bêjin di pêvajoyê de ji bo ku tiştekî baş bê kirin ji bo Efrînê? Bi rastî mamoste ana wek duh wextê em li berlemana Belcîkî bûn piştî me vîdeo xwe pêşkêş kir bi rastî yanî hemû sekinî man gelek ji wa hêstir bi çavê wa ket ser ev vîdeo hatê ku dîtin û bi rastî gelkî arîkar bûn û ji me re gotin ku divê hûn ev vîdeo hate ji hemû berlemaniyar bişînin em ê Tiştê yanî em karibin em bigihînin we gotî derek dî derek bilindtir karibe ti tesîrê li weda bike em ê bikin ji ber ku bi rastî gelek jî weda nas nedikirin yanî wek ku min got ev vîdeo hat ji hemû xelkê derneketin wextê ew ji me dihatin wextê me hemû pevre Me me da ber çavê wa bi rastî yanî sekinî man û hemû hêsir bi çavê wa ket bi rastî. Fe em jî hêvî dikin ku ew jî karibin wek gotî dengê me bigihînin derek bilindtir karibin ti ti tiştî bikin ji bo Efrînê û ev jî hêviya me ye. Belê. Mîdya Mehmûd endama damezrîner ya Rêxistina Êzîdî ne. Gelek spas bo beşdarîbûna te. Bimîne di xweşiyê de.